Ê gund ewilî vekirên Silêmanê Xelefê Xelef bû û Unsê birê Xelê bû û Silêmanê Bekir bû. Berê jin nediçûn nexweşxanê, meşme nediçû. Xwedê me textor jî nedîtin, me qabîle jî nedîtin. Yani binê ev dikeve dîrokê yekemîn li li em bêjin li herêma Cizîrê wî çêkir. Navê xwe çi bû? Qasim. Qasimê Hecî Elî. Qasim wî hefare çêkir. Çiqa em bêjin li Rojavayê Kurdistanê devera herî bêtir dalê Efrîn e. Dora Kobanê tê, dora em bêjin herêma Cizîrê tê yanê. Malbata me naskirî bû yekser di vî di vê mentiqa me de bi textoriyê erebî, qismê cebarê, fikandin, xela wîladî. Ev berê dibistan bû. Dibistan bû. Vê de şebak bû û vê de şebak bû. Dema şema me ezîz, dema we xweş bê. Vê care jî ax welat ê we bibê gundikî navçeya Til Berakê. Navê gund Kawê ye. Gelo ev nav ji kevatiye? Bi rastî jî gelek gund hene bi navê însana tê naskirin yan jî em bêjin bi navê erdnîgarî tê naskirin. Yanê însanên baş carna diçûn lê em navê wan dibînê. Ji ber wê gelek gund bi navê însan hene. Temaşevanê me em ê bi hev re derbasî gundê Kewê bin. Ev gund ji xwe 2014 de gelek milet jê derket. Berê xwe da Qamişlo û Hesekê çima ji ber ku wê demê DAIŞ derbasî vir bû. Milet derket lê gelek milet jî em bêjin di gundê xwe de mane ya jî em bêjin di roja îne de piraniya derbasî gundê xwe dibe. Em ê vî dikin ev gund gelekî xweş ne her kes berê xwe bide gundê xwe carek din ava bikê. Ev gund bi xwe em bêjin girêdayî navçeya Tilberekê, girêdayî bajarê Hesekê. Gundê Kewê kerem bikin em hev re nas bikin. Temaşevanê me, em niha jî derbasî gundê Kewê bûne. Me xwest dîroka gundê Kewê jî nas bikin. Bi rastî jî spasiya Kesayetê gund dike. Çiqa ew bi xwe behsa gund bikin, dîroka gund. Çiqa dema ew tiştê dibêjin jî ew dibê dîroka vê gundî. Çiqa li ser destê minî çepê apê Hesen e. Merheba ji we re. Ser çava. Û li ser destê min rastê jî apê Dirîs e. Hûn baş in? Sağ ol. Em kêfxweş in îro em hatine gundê we jî. Em li Rojavayê Kurdistanê digerin gund bi gund. Lê vê carê jî em hatin. Gundê we jî ji xwe girêdayî Til Berak e. Girêdayî Hesekê ye. Ne. Enîkî em navê gund bipirsin. Navê xwe Kewe ye. Kewe ye. Ne. Ev nav ji ku hatiye? Ev vaya ev nav malek êzdî ev vaya berî berî avakirinê hatiye li vê de danîbû. Keçikek wan, pîrekek wan çû rehmetê navê yê Kewê bû. Xistin girê Kewê de. Yanî wê demê jinik navê wê Kewê bû. Kewê bû. Û li vir jiyana xwe ji dest da. Eywa û xistin xistin ha girê Kewê de ma girê Kewê. Ha nav ji vir hatiye. A nav ji ji vê hatiye. Navekî her kes me temaşe dike lê nizane navê Kewê ji ku hatiye. Eywa. Gor îxtiyarê me ji me re gotine. Ha malbatek li Amûdê jî ew jî bê mala Kewê. Ew jî kesayetên navdar ne. Ê me gundê Kewê. Belê ê wek gundê ew jî malbet yani. Ama gund yani bi navê jineke Êzîdî ye. Eywa. Ew malbeta wan kes ji vir maye? Na. Nemane. Kes nemaye. Ew çû ku derê? Ê wele ha koçer bûn. Şixulê koçer a bûn. Hatin bê ka bê çend mehayî bi meheke çî manin. Piştî ê ha wê û bar kirin û çûnin. Belê. Belkî niha me jî temaşe dikin silafê me ji bo wan. Dora kî hat gund? Dorê sê malbat bû. Malbatek a me bû. Mala Xelê bû. Mala Xelê. Û mala Wethê û mala Bekir. Wethê jî bi navê jinikê. Ew jî bi navê jinikê. Ew jinik jîr bû? Ê welleh jinik jîr bû ma ne jîr ba ne. Nav ne bû ne. Ekîd. Erê. Ev her sê malbet ji eşîrakê ne? Ez ji eşîrkê ne. Ew ji kijan eşîrê ne? Badîna ne. Badîna. He. Nav Badînî gundê din li vir hene kesê mesela ji gundê derdora we? Ê heye, va girbêjigê jor heye, evdeker heye. Eh. Du gund. Du gund hene. Wekî din? Wekî din evê dora me ne ne Badînî ne. Vay gundê girbêjigê heye Bûvlanî ne. Gundê we kesayetên destpêk hatin ava kirine navê wan bû Xelo bû te got ew bûn lê lê navê wan tu zanî lê ew ne. Ê gund ewilî vekirên Silêmanê Xelefê Xelef bû û Unsê birê Xelê bû û Silêmanê Bekir bû. Belê. Wê sê kes ne. Wan wan vê dekê Ew jî ji eşîrakê bûn. Ew jî ji eşîra ev nefsa wan bû. Nefsa wan bû. Ema pismamê hebûn? Na na ne pismamê hebûn. Ji berekê bûn bes. Belê. A niha gund jî çend mal ne? Ana 14 mal man. 14 mal. Ê nîkî ji me re behsa gund bike. Berê gund mezintir bû yanî? Gund berê ji wilo mestir bû. Dor 25 mala bû. Ê bi Xwedê tu zane ev sewraya çêbû. Di vê şoreşê de? Şoreşê çêbû û alem reviyan ê çûn derketin Ewropa û ê derketin. Belê. Temaşevanê me çima ja em bêjin gund biçûk man ji ber ku DAIŞ derbasî vir bû. 2014 derbasî vê herêmê giştî bû. Ji ber wê gelek miletê gund ji gund derketin. Di wê demê de gelek derketin? Ne. Derketin ew wê çaxê Çûn derketin. Qamişlo? De çûn Qamişlo, çûn Hisiça. Na em ê ê Hesekê kî ne û ê Qamişlo kî ye? Ji kijan malbatan e? Î wele ji her du malbata hene. Her du malbata. Oda mîvana berê hebû? Ode hebû, oda muxtar hebû. Navê muxtar çi bû? Silêman. Silêman. Heya kengî ode hebû? Î wele ode hetanî ez bêm kengî bû? Zû di ode hatiye raştin. 20 sal, 25 sal. Ser dor 30 salî çêbû. Tê bîra te? E ode tê bîra min. Çawa bû dikarin ji me re behsa wê. Ê wela ode ha wê çaxê ê hazir li vedhewyan ê gund bûn ê di ejwar de hatênê. Mesela dema şahîk çêba, dema mirîk çêba, dema cejnek, eydek bihata çawa bû gund Diçûn, diçûn cem muxtar ha eydaniya wî dikirin û adî bû. Dema şahîk dawetek li gund bê çêba çawa bû? Î wele dawet çê dibûn, şahî çê dibûn, herêk li mala wî çê dibû. Belê. Yani mexsadê min çi çawa nê alî hev dikirin? Alî alîkariya wan giş tev de dikir. Tev de alîkarî bi hev dor dikir. Xwarin çê dikirin. Xwarin çê dikirin. Meselen mêvan ji dûr dihatin. Mêvan dihatin. Mêvan wextanî meselen diwezi'în li nav gund. Yani bela dibûn. Bela dibûn eh. Belê. Eh. Nav gund be giş bela dibûn. Wê demê de rîspî we kî bû mesela di gund de? Muxtar bû. Muxtar bû. Kî bû? Rehmetiyê bavê me bû. Rehma Xwedê navê wî çi bû? Hisên bû. Erê. Xelîlê Xelîl bû. Emo Ûnis bû. Îxtiyarê me. Wê çaxê ev. Ew bûn. Yani meriv dema behsa odayê dike çima? Ji ber meriv behsa yekbûna civakê dike. Çawa em bêjin berê gundî dihatin bihav de be yani çi em bêjin şahî ba çi şîn ba. Hemî milet bi hev re parve dikir. Çi kar ba yani em bêjin dema yekî xanî xwe ava bikira milet hemî dihat alîkarê wî dikir. Lê vedihewyan. Karekî wan hebû. Kar kar pev re dikirin. Ana nikî hatî gewrî. Ana ka xeyirî ana nema. Berê xweştir bû? Ekî berê xweştir bû. Berê xweştir bû. Berê xweştir bû. Berê. Ji xwe em bêjin piraniya we hûn diçin Hesekê ne? Ev gund nêzî Hesekê? Em bêtir nêzîkî Hesekê ye. Bi çend kîlometre? 40 kîlometre. 40. Û vir heya Qamişlo? 60 kîlometre. 60 kîlometre. Yani em bêjin piraniya dema biçin diçin Hesekê. Em hinekî behsa çandinê bikin, debara jiyana we bikin, behsa dibistanê bikin. Di gunda dibistan Dibistan di 64 a çêbûye. Ez bawer dikim dibistana yekemîn di vê herêmê de li gundê we çêbû. E. Di 64 a de. 64 a çêbûye. Belê. Ê wê demê de gundiya bi xwe ava kir. Wan bi xwe ava kir. Kî bûn? Em bêjin kesayetin kerpîç birîne ê ava kirine kî bûn? Ê wellahî îxtiyarê me bûn. Navê wan? Bavê me bû Hisên bû. Xelîlê Ehmedov bû ew bû. Ev ê zilamê wê çaxê mewcûd bûn. Eh. Wan û ava kir û û em bêjin mamosteyê wan, mamoste dema hatine kî bûn? Mamosteyê wê çaxê giş di daxil de hatin. Yê ji ku derê yani? Ji Şamê dihatin, ji ji Humus dihatin, wê çaxê. Wê demê we bi zimanê erebî zanî? Ê me nizanîbû jê em dielîmîn. Hino hino zarok dielîmîn wê. Te li ku derê xwend? Min bi xwe li medreseyê li vê de Te li gund xwend? Erê. Ji xwe namê jî zimanê kurdî na yani em zarokê me diçin bi zimanê xwe dixwînin niha. Çawa xweş e. Yani ev yek jî ez bûm. Dema çûm dibistan min xwend min bi bi erebî yek gotin min nizanî. Belkî bi sala jî em diçûn me bi erebî jî tiştek nizanî. Ji ber ku gundê me hemî kurd in. Tenê mamoste ew tiştê dielimîn ji ji mielim dielimîn. Zehmet bû. Zehmet e erê. Belê belê. Her kes bi zimanê xwe bixwîne xweştir e. Em bijin kesîyetin çûne zanîngehe qedandine. Çûne cama hene di gunda. Hene cama. Kî? Mesela em bijin çend kes hene ya jî kesîyetin navdar hebin. Ê bi xwedê ê hene va xericîne textor in. Textor ê diranan in. Ê wek miştana ku. Navê wan çi ne? Ê cama xericî va layê min ji vê dekeyî bû. Niha xericî li ji vir xericî cama xericî ye û hene gelek ji wan bekalorya stendine. Yani em bêjin ê textor kî e kesê di navê wan çi ne? Evî wî Hisên bû ê cama textor textor Merwan bû ê diran haka dirana ye. Merwan çi ye? Merwan Xelîl. Li Qamişlo dimîne. Li Qamişlê ye. Belê. Eh. Û yani deh kes hene ê ji çûne şehade birine. Û heye Hesenê Hesen Xelîl heye Hesen Yûnis Xelîl heye ew jî Elîm Saf xericî ye. Eh. Û va Mihemed Nezîr Xelîl heye ew jî Beytarî xericî ye. Eh. Ev. Di gunda ava we şîrîn e lê tehl e. Ava me tehl e. Tehl e. Eh, em avê dikerin. Û ji ku dikirin? Ji Tilberek. Tilberek. Anha bîrê we hemî tehl ne. Bîr giş tehl in. Eyn va Çend bîr di gunda hene? Ana haliyen heft bîrê ê mala de. Heft bîr ê mala. Û dema hûn çandinê dikin normal. Yani baş e ji bo çandinî? Çandiniyê baş e. Baş e. E piraniya di gunda wî çi diçîne? Zad, genime, cehe, pamboy, ev. Yani her tiştê çandin û erdê we jî hene? Erdê e, erdê me. Meşrû hene? Meşrûê me hene meşrû anaka ê karibe ji xwe re dike taqa û ê nikaribe jî mazot hebe mazotê mazotê ji xwe re dişewilîne. Genim diçîne, ceh diçîne, pambo diçîne. Karê me. Me behsa her tiştî kir, lê me behsa dayika nekir. Me tedî me got zilamê gund berê kî bûn, jinê gund berê mezinê we kî bûn di gund de? Jinê jinê gund diya me bû. Navê wan? Eyşe Eyşanê bû. Eyşanê bû. Ca ca bavê me navê Siltanê bû ewana Wan ew wê çaxê mewcûd bûn di avakirina gund de. Yan dixwazin tu navê çend gund nav ji nav bêjin? Pîra Zilfê hebû, ew jî îxtiyarek ji îxtiyarê me bû. Xensê hebû, Eyşo hebû. Eh, evana ê ê mewcûd bûn di avakirina gund de. Baş e. Mala we ava be. Gelek spasiya we dikim. Ser çava. Sağ ol. Saat xweş. Hele ser çava ahlen ve sahlen. Çiqa xweşik e, rengê xwe spî ye. Çawa ye? Tu baş î? Sakî tendir de aciz bûye, xazê derkeve. Ez te re derî vekim. He? Ya qefes tu cara ne baş e. Azadî jî baş e. Azadî însan azadî jiyan bike. Ji ber vê dor de mayî dixwaze derkeve. Ne? Wallah na dayik me bibîne aciz bibe. Goga min ba dayikê jî. Dêka me ba dayikê, silav kir dayikê de jî. Ya dêka bisek em ê werin ba te. Te dayê. Te xwarin dayê. Em çûn ba. Bizinê bizin dixwazit ji we derke. Merhaba çawa ye? Tu baş î adê? Navê te bi xêr adê? Navê min Çelebî ye. Çelebî ye? Çelebî o Çelebî. Ew straneke ye dibêjin Çelebî ne? Em jî herêma Dêrikê vê stranê dibêje. Te bîstî tu wê zane vê stranê? Ka bêje. Ez nizanim stranê bêjim bes min bihîstî. Baş e. Em mirîşkê te çend ne? Mirîşkê min neh dehek in. Erê bi Xwedê. Û ev ev xanî ez 30 salî di vî xanî de mam ê kevn e. Ez 30 salî di vî xanî de mam. Di vê xanî de? Û Anha ka were were. Di vê xanî de 30 salî tu tê de ma. 30 salî di vî xanî de mam. Kê ava kir ev xanî? Eva ya apê min Hecî Elî ava kir bavê zilamê min. Erê. Wî ava kir. Ewlê hatin gund. Ewlê hatin ke wê ev xaniyê wî ê wê de bû. Wê çaxê digo xaniyê Hecî Eliyê biro digo bajarî ye. Eh, çima? Ê wilo tune bû wek vî xaniyê wî. Bajarî bû anka şibakî wî ji derve wilo şibakê camên û ode textê. Em kanin derbas zindir bin? Erê tê derbas be sindur yanî çî ki xem nake adî. Ana mala te li ku ye? Mala me anka ev xanî me ava kirî. Ev xanî? A te nû ava kirî? A 15 sal çêbûm ketin vî xaniyî de. Erê. Bes 30 salî ez vî xaniyî de mam. Ema tu tê mesela caran tu bîra xaniyê xwe dikî tu tê vî. Ez bêriyayî dikim. Ne? Ez ne ji vir im ez Sinceqê me. Sinceqa Sedûn? A. Ha Sincelî Amûdê. A ez ehlê Amûdê me. Sinceqa Sedûn im. Û ev 50 sal ez hatim kewê. 50 sal tu vir. Ez kewê me. Di heftê û çara diz hatime. Oo, zarokê te çend ne? Zarokê min şeş lawik û keçikek. Şeş lawik û keçik. Kijan baş e? Keçik lê lawik baş e? Welleh keçikek yek tenê ew jî baş e welleh lawikê min jî giş baş in elhemdulillah. Xwedê bêlê. Te zewicandine? Em zewicandine. Sisê ji derve ne. Û di dol Hesekê ne û yek jî ne tebîî mengolî anka li cem min e mezin navî Siwar e. Siwar. Dildar ê mezin e û Eyûb û Ahmed û Şivan û Mesûd. Te bîra kijanê kirî ji wan a? Ê wele ê ji derve em bêriyan dikin bes ê ji derve îsal hat ez birim hecê. Me ew dî. Navê wan çi ne? Ka bine silavkî ji wan re ke. Ê ewil Dildar e. Dildar. Û dûrê Siwar e. Siwar. Ê na ê ê ji derve. Ê ji derve. Ê ji derve Ehmed e û Şivan û Mesûd. Ka dê werin cem yadê carek din werin. Werin firavîna yadê bixwin. Ne? Ehmed te tabiî ne. Ê dewleta nêmsan di do nêmsan yek li denî. Yani ew ji bernameca me kêfa wî ji bernameca me re tê. Bernameca te Ehmed ka were were tu ana tu gund ba çixwe baş ba Ehmed. He? Ne? Silavê mecbûr zarokê te hemiya. Saxbê silavê wan jî ji we re. Ser çavê min. Û Xwedê ev hesnê me ne ev terektor e ev hamîle jêr dibên hamîle yê. Terektora zincîr wa li wê de yê. Xaniyê kevn e, sarî ci terektorek a hamîlê dikişîne û terektora zincîr wa yê. Ka zilamê te kaniye? Hevjînê te? Sal û nîvek çû rehmetê. Rehma Xwedê lê bê. Apê Elî ye. Elî lawê Navê xwe çi ye? Navê Qasim. Qasim. Rehma Xwedê lê bê. Miriyê te bijî. Em werin tenê mirîşk hene lê kulak jî hene pez. Pez welleh du sê berxik in hema. Li ku derê? Were vazê pêş te kin. Vayê ev hewşa me nî kevn e. Ev hewşa me nî kevn e, rezazê zarokê min in. Wer bine ev vê de hewşek kevn e. Pez, pez li wir e? E, li wir e. E, du sê berxik in. Em heywana xwe dî nakin. Zarokê me derketin. Kes tune ye. Em mezin bûne. Darek, darek jî heye. Kê ev dara çandî? Ev daraya ji emrê teqrîben zilamê min got ez nediçûm medresê. Got ev daraya birê min çandî ye. Birê wî. Ev dar belkî 50 sal çêbûye. Kê çandî? Birê xwe navê xwe çi bû? Evdilezîz. He. Dar ji Amûdê anîn û çand dara tu wê bine mezin bûyî. Niha di gund de darek tune jinikê çandî. Na dar bi şikil am danîn hene li vê mala cîranê me ê Elî hinek danîn yanî wilo çêkirine yanî dar li vê hewşê hene hinek. Ev ciyê pez e? Erê bi Xwedê me pez xwedî nekiriye ev du sê. Çend dikin? Ev wilo debîhin e debîhin e. Erê bi Xwedê. Wî ji xwe penêrê tu bi xwe çê dikî? Penêr em dikirin. Em penêr dikirin wele. Jin hemî çê dikin? Jin çê dikin ê me ev gundek ser mer bû bilanî ne. Ji mer çê dikin ew jî. Bes em mireba çê dikin em mûna xwe çê dikin. Meselen tê mihşiya iş bike tê mireba çêke a tirî a hejîra a mişmişa tê mirebê xwe çê. Danûk e bilxur dikelînin. Em bulxur dikelînin, em mûna xwe çê dikin yanî hesabê zivistanê em dikin û dehe jî di ber mer diçû dihat. Daeş. Daeş di vir çû keçika em got ilim zarokê zê li wan nerin. Keçika em ket vê medbexê li wan nerî derbas dibûn cem me bes îşê xwe bi me netanîn ha. Çûn girkeftar erqeleş girkeftar çêkirin. Belê. Ji me re îşê xwe bi me Çawa netanîn. demê de em bêjin tirba wan Xera kirin tirba Hisênê Îsa. Erê Got fecirandin. çima yanî ne durist sîx ser çêkirinê. Wilo ew qenaetê wan wilo bûn. Erê bi Xwedê elhemdulillah. Gelek li vir man. Welleh baş man. Fetrakê baş man hevalê me hatin apoçî ketin vir dê ew derket. YPK û YBJ. Ketin vir dê tên û Xwedê em beledê me Tilberek û em dirin Hesekê û medrese jî medrese kem çêbû ax bû xera kirin kirin çemento. Zarê apê me anka ne zû dime kir çemento. Îca yek nemûze cîl girbêjing çêkirin Zarokê me dirin medresa girbêjing. Hem bila bi zimanê xwe bixwînin. Zarok bixwînin, bixwînin. Ilim baş e. Welat, welat bi ilim pêş dikeve. Erê wilo wilo ilim baş e. Ana welatê xelkê xweş e ne? Ama welatê me jî jê xweştir e. Ama kê xweş bike? Zarokê me. Walla anka lawkê miştexilî Got walla em aciz in yanî got erê em li vir in got yanî welatê me xweş bibê û kar çê bibê û em Kijan lawkê te kijan bû? Ehmed. Ehmed. Nêm sahî mutabaa bernamecê te dike. Were ka werin ber xaniyê te jî. Erê Xwedê xanî jî havayê. Erê Xwedê. Derî girtiye. Vekirî vekirî. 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 Derî vekirî mehcûrê meselen. Kerem babet babet. Çawa? Babet de derbas bê. Derbas bê. Tarî Derbas xanî. A xalî û derbas derbas. Evaya jêr digon xaniyê Hecî Eliyê birê xelê digo firinciyê. Wê çaxa wî ha ev zû de ava kirî xanî. Wir derbas bi odê jî hava Ka were derbas bere. A bine ode jî hava yê şibakî wî digo firincînê. Dema te ti zewicî kija xurfa te bû? Ev xurfa min bû. Ev a te bû. Dema te bû bûk te ave. Ez hatim vê xurfê. Sere stran gotin bûkê delal. Ji ser min stran û dawet tune bû. Zilamê zilamê min ser hefarê bû roja ez hatim ew jî ser hefarê hat. Zaveyê li ser kar e. Hefarê bû. Manto lê bû ser hefarê giş şehm bû. Niha di gunda ê hefara yekemîn ji gundê we bû ne? Eh. Kî bû? Kê çêkir wê demê? Bavê zarokê min çêkir. Bavê zarok. Hefara, eh, hefara Wî me. yekemîn çêkir. Çû Helebê çêkir. Li Helebê. Eh, li Helebê Dema em dibêjin Kobanî ji xwe wan yanî her kes xuya dike Kobanî hebû jêr dibûn naskirî. Heso. He. Heso. Bavê niza kê bû dostî wî bû. Ji wî fêr bû? Ji wî elimî? Na, hefara wî hebû bes dostî bû, hefara wî jî hebû, a bavê zarokê min jî hebû. Yanî Kobanî wan çêkir, em bêjin wan çêkir. Na wan berî Kobaniya çêkir, zû di çêkirin, zû di, zû di. Xalekî wî ji Amûdê yê, belkî xort nas bike, ya bû mala Seyda. A wa xort nas dike. Hefare zû di çêkir, berî yanî 50 salî çêkiribû. Zû di zû di çêkiribû. Bavê zarokê min çû ser gorî û simbêlê min derneketibû. Zanê yadê Kobanî her yekemîn wan çêkir. E dû ra em bêjin nan li herêma vir Cizîrê yekemîn gundê we vir çêkir û em bêjin hevjînê te bavê zaroka çêkir. Ne? Yanî binê ev dikeve dîrokê yekemîn li li em bêjin li herêma Cizîrê wî çêkir. Navê xwe çi bû? Qasim. Qasimê Hecî Elî. Qasim wî hefare çêkir. Kobanî dibên xeraze, hinek dibên deqaqe. Ji bo bîra avê bi kûrê neyê bû. Di kola bîrê behrî di kola. Bîrê behrî mintiqa Amûdê di kolan 500 mitir. 500 mitir di kolan digo ez dixwe şexilî wî Kobanî bû. Şexilî wî navî Siyamed e, Umer e anka Libnanê ne. Hîn bi mer diştexilin. Ey baş e. Silavê me ji bo wan jî. Sila ehlen û sehlen. Sax bê. Emer bavê zarokê min ez birim Şamê emelî kirim. Emer gelkî qenc bû. Digot lim spera ji wer bişînim. Me got na tu sax bi Rebbî. Siyamed anka li Kobanê dostê wan berî çend sala bavê zarokê min çû cem. Baş e. Gelek spas Yadê. Siheta te xweş. Sax bi Rebbî. Yadê bû bûk û zave li ber hefarê bîrê dikolê. Ne? De xwedê. Erê wele ser hefarê hat. Erê, Seheta te xweş Yadê. Êvara zave bû ser hefarê Ev jî oda te bû? Ev oda min bû. Sehet xweş. Erê wele. Yadê, spas. Ya ehla û sehlen bi hatina we û bi dîtina we. Em gelkî kêfxweş in. Û ser serê me hûn hatin û ser çavê me ahlen û sahlen. Fuat biştera. Çawa tu baş e? Navê te bixêr? Salah. Çawa tu baş e? Baş. Em çawa derbas bî me dît tu li hêm dikê. Me kam silav kê pê Ser çava li sahla. Tu çi dikî? Xwedê min li hîm dikim am çet dikim. Tu tenê ji xwe re kar dikî? Erê xwedê. He? He. Ev çi ye? Taran sû li hîm sike çê dikin, traktor û cotin. Yanî tenê meşrûa te tu bi xwe ji xwe re çê dikê lê? Erê wela bi tenê. He, direktora te ye? He. Pîkava te ye? He. He. Ne? He. Û li hîm jî dikê? Çavê te neşên? Ne waçe heyî ma. He? Ka tu çawa dikê? He, waçe. He? Waçe heyî û li hîm û em li hîm dikin em zû dilihîm. Ka bide ber çavê xwe? Bo şebaba jî biner. Ka çawa? Ev ji bo çerxê ye. Elo çavê te neşin e? Hewlo ji bo lihîmî. Tu vê nade ax ji bo lihîmî. Elo lihîm. Îro tu dibînî? Êrî piştî lihîm dibi me ro dibîn. He? Piştî lihîm dibîn ne şewqayê xurt me ro dibîn. Erê. Erê ka bînî çawa? Ji bo lihîm bike. He. Ka. Ev transê te jî biçûk e. Dikane bibe her cîkî. Ne? Êrî ma ne me xeratayî ne sînahayî. Em newirin binerin. Çavê me bêşer. He. Tamam deste te sax be. Çava. Kamni et çav kaniki ka jî şûna te kar bikim. Çawa? Öyle ne? Te çekê xwe bişewitîna. Wa. Na ger bişewitînim na. Ger bişewitînim na. Ka kam vir de werin. Eh. Ka ji min re behsa karê xwe bike. Ev ciyê te ye? Ev çi ye vir e? Xwedê ev berê bedrese bû. Bedrese? Eh. A gund bû. A gund bû. Eh. Piştî zarok nema deriyê hat girtin. Erê. Xwedê wan ew ji li kêleka me ev xaniyê Yani min e. niha di gund de zarok tenê ne? Xwedê zarok ne medresa mezin li Girbêjing çêkirin. Eh. Ev gundana giş dirin wê di. E kê ev dibistan çêkir? Xwedê ev dibistan sala 89 me çêkir. Me du hefteya lê xwend. Wê çaxê misafê şişa bûn. Erê. Apê min ji gund bû Ebû Kajîn. Ew wê çaxê mamosteyê medreseyê bû. Ka em herin têkevin wir? Ka. He? Ka min medrese nemayî, giş mustewdean me hesin xistiye. Erê ji bo em bêjin cîrên te nefşê te bîranîn wan. Niha bibîne. Bîranîn. He. A berê dibistan bû. Dibistan bû. Vê de şebak bû û û vê de şebak bû. Avayê Kamîra xwe bîn vê de. Hava tarîxa êvayî. Ha dîrok jî hatî nivîsandin. He 12 meha pênca 89. 1989. 89. Hava kê nivîsandiye ev? Ev apê min nivîsandî. Kî bû apê te? Ebû Kajîn. Navê wî çi ye? Hesen Xelîl. Hesen Xelîl. Mamoste bû? Ew mamostê medresê bû. Ana li ku ye? Ana li Hesekê. Hesekê. Silavê me ji bo apê te. Erê wala silavê me lê. Erê. Ev kê ava kir? Xwedê wî ava kirin medresa a kevin li vir bû ca wê çaxê te dît hikûmetê medreseyê nemûzecî ava kirin wê çaxê wî ava kir ew mudîrê medreseyê bû em jî talibê sefê şeşa bûn. We çend sala li vir xwend? Xwedê min di heftiya xwend. Me ava kir û me fehs xedimadin û em çûn beledî ca li şivê dû me Xwendin heya ev medresa Girbêjing ava kir. Taban berî medrese Girbêjing ava bibe zarok di gund neman teqrîben. Yanî rokê ji roja keçika min tenê li vir talib bû. Keçika te? Tenê û mamostê wê jî apê wê bû. Ji bo min bêjin ji bo. Erê wela, erê wela. Yana zarok di gund neman ma gund jî wek dibêje berî wî li tunebûnê yanî. Ev xort mortê vê menî niha em lê ne. Yani piraniya çûn bajara. Xwedê piranî çûn bajara û wê ê Ewropa derketinê ana ji vî gundî li Amerîka ne. Pera silavê me jî ji wan re. Silavê me ji bo hemûya. Her kes werin gund mala xwe ava bikin ne. Mala xaniyê me re hebe. Ê wela xanî vay ev ciwamêrê zarê apê me li Ewropa ne ew jî hatin va dar danîn û saeta wan xweş. Zurab Xelîl. Ew jî ana li Elmanyayê silavê me jê re wela camêr vay hema şîkayî û hinek avayî xist gundê em gelkî spasiyayî dikin û em hêvî ne xeyrî wî jî. Her kes were gundê xwe, gundê xwe ava bike. Hema ji me re sê çar dara deyne gi neyê jî ji me re sê çar dara deyne em tişkî ji wan naxwazin. Wallah gund bi dara xweş e. Erê ev û bi Xwedê yanî wek mesela em tenê mane em jî ev çend hebê em li vir mane karê me tune gi karê me heba te em jî li vir nedît. Ji ber ku ev darana. Ana erdê we hene? Erdê me hene, ev erdê me ev dar nanîn. Erdê me intaca wan ne intaca tu xaniya ava bike û tu dara deynê. Ji ber ku av kwîr û mesrûf kwîr e. Te nas kirin mesrûf jî bilind e. Yanî însan incex wek dibêje qûtê xwe derxe. Ema erdê me ke zîraet, ke genim, ke ceh, avê me te'l in, ser şoreve ne, întaca genim kêm e. Xudra li cem me zehmet e, zû bi zû çê nabe, çê bijî muklif e. Xwedê va ku ji te re dibêjim yanî. Bes hêviyê me mezin e, ê xweştir bibe. Walla wê xweştir bibe û ev ê menî ê gi karibin wek ev şebabê me ev taqa derketiyê û îmkaniyat çêbûnê li gundê xwe vegerin hema herêk ji xwe re xanîkê ava bike. Erê walla gund xweş Ji xwe re çend dara deynê. Erê. Salê carkê yexî. Erê walla. Salê carkê were ji xwe re deh 15 roj hema zarokî wî ji bîr nekin. Ana gelek heb Ji vî gundî ne zarokê wan gundê wan nas nakin. Rast. Zarokê wan gundê wan nas nakin. Însan e teben heyat zehmet bûye û her kes bi xwe bilyaye bes hema wilo neyê ji bîrkirin baş e. Wala gundê me re xweş e. Ciyê bavpîrê me re. Kam herin ciyê te din karê din. Kam veke me tenê xwest em dibistanê bînin û zaroketiya we hînin bîra we û em derbas jî vir. Direktor ev çi navê direktora we çi ye ev? Xwedê ev terektorê me a wiyalî em ji wan dibînê zincîr em pê cot mot dikin yê erdayî. Ha zincîr e. Ev zincîr e. He. Ev Xwedê ev jî. Ev ya cara yekemîn ez vayê dibînim. Ev hene li vir? E hene li mentiqa Qamişlê pir in. Li vê de kêm in bes li Qamişlê û ji Qamişlê wir de evana pir in. Ê Xwedê em jî. Wek treksan e. E wek treksan em jî rehma Xwedê li miriyê te bilê bapê me kirî û em jî pê hatin girêdan. Zû da li ba we ye. Xwedê va hanê şeş heft sal li ba min bes yeka me nî diheyî zû de yî şixulê 20 25 sala yî. A din ev jî. Ev jî hema xidmeta wê dike û kar marê me nî çûn û hatinê dike. Heh baş e. Û ji xwe tu bi xwe tişkî dema xera dibe tu bi xwe çêdikî. Ê ev ma em nikarin here sîna esla vê me ji wan jê sîna'a te her wê wê te bigiron wey. Vî karê hanê te her cem wan ê ew jî camêra kar marê wan hey barê wan jî giran e nikarin ji me re erzan bişixulin û biha jî îmkaniyatê me nakênê. Îca hema dibêje em karê xwe didehfînin. De baş e seadeta xweş. Ser çavê me helo. Temenê te çiqas e emrê te? Emrê min 48 sal. İnşallah temenekî dirêj bê û bijî ji te re seadeta xweş. Tu bi tenê kar dikî? Xwedê ez im lawkê min li ber destê min e. Kan lawkê te li ku ye? Lawkê min a televîzyon hat baz da çû. Hên em dî çû. Birayê min in, zarê apê min in. Navê lawkê te çi ye? Şiyar. Şiyar. Diyar e silavê me ji bo malbetê. Gelek spas saet xweş. Gelek spas. Sağ be. Sağ be. Temaşvanê me, em li gundê Kewê ne. Niha em derbasî malekê bûne, em ê wê keserdan jî nas bikin. Dema em derbas bûn jî darê xwe av dan. Rastî jî dema di gund de dar hebe, ew gund gelekî xweş dibe, oksîjîna wê nû dibe. Yanî xwezayî xweş e. Merheba ji we re. Hûn çawa in baş in? Navê te bi xêr? Faris Brahîm. Ser çavê min. Yadê navê te bi xêr? Fatma Nezîr. Ser çavê min. Hûn çî hevdin e? Qîza xalê min e. Qîza xalê te? E ma wanî. Tu ji ku derê? Ez ji Hesekê me. Ji ku derê Hesekê? Salihiyê. Salihiyê? E. Yanî tu li tu li li Salihiyê bû tu hat vir. E. Hatim bi gund. E. Zewicî. E. Çend salê te tu li gund e? Ev 35 sal. 35 sal. E. Gund xweş e lê Salihiyê xweş e. Xwedê gund jî xweş in e. Ciwayê gund jî xweş in e. Erê. Ji xwe dema em derbas bûn we dar av didan. Ne? E me darê xwe av da. Ev dar we kengî çandine? Ev hey salek me danîne. Ev salek e. Yani te bi xwe got ez biçînim hinek ez ji te re got biçîn. Wala lawkê min got kamê deynim û hema deynim. Ka lawkê te kanê? Li Hesekê. Navê wî çi ye? Beşar e. Çend zarok te hene? Zarokek wî heye. Ê te çend zarok hene? Ê me di don li Hesekê ne. Her du Hesekê ne. Beşar? Beşar û Mihemed. Û keçik? Keçik Medayî. Yani keçik çend keçin û çend Di do ne, di keçikin û di law. He, tu hûn bi tenê mane na? Em na dirin û tên. Yani niha. Tên dirin beled û tên cem e. Ew zewicî ne? Ew zewicî ne. Ha. Em tenê her du mane. Ha, em tenê mane. E. Hûn bi hev re jî alîkar ne, alî hevdu dikin? Elhamdulillah, elhamdulillah. E, alî hevdu dikin. Baş e. Ji xwe niha demê pêş dema danûkayê jî hûn hîne wek berê dikelînin? Xwedê sal di sal em hebkî me kêm kiriye. Şerê kuflet tune yê. Em nema ewlo gelkî dikelînin. Berê zarok li ba te bûn? E, me dikeland. Erê, me bi çewala dikeland, erê wela. Em çê dikir. Bes ana kawalê sal di sal em nema kir. Piraniye diçin hazir dikirin. Berê hemû kesa dikelan. Erê walla. Me gişt keland kelandî xweştir e bi rastiyê destê me re xweştir e. Xweştir e ne? Erê walla. Îca min nema karin. Ama na tiştê wîn çê dikin çi ye? Mesela bêje tiştê wîn destê xwe çê dikin çi heye mesela bêje? Murabba, penîr. Murabba çê dikin, penîr çê dikin. Heywanê me hene em ji xwe re penîr û nîvişk bi mast lebneyî em çê dikin. A niha jî em bêjin darê we hene. Ne? Baş e. Wîn herû bi hev re alî hev dikin? Erê wala me alî hev dikin. Ê niha em bêjin dara kê ji te re çand? Te bi xwe çandin lê. Lawkê min got mêdeynê fikrayî bû min got mêdeynê min got mêdeynê. Ema çandina wê? Çandina wê me her da çand. We her da? Mesela niha te dî navberê dar dara lazim mitrû bê. Mesela dibêjin 6 mitrû, 7 mitrû bê. Me 4 mitrû danî yê me. 4. 4 mitrû wisa. Ne hindik bû 4. Lazim e zêdetir bê. Me got ê xirxal in ev ê bera sê sala ê lê kevin piştî sê sala hinek ji wan bimirin jî xem nakin. Niha te dî ji bo lazim e dibê navberê dara de dibê 6. Dibê 6 dibê traktor bajo. Lazim e 6 bê. Ê me 4 danî. Ev tenê ne lê tê dara din jî biçîne. Gevine jî hemê yekî dî dolim kî dî jî deyne. Dolim kî de. Erdê te ê din hevê te. Ev kiş erdê min evê pişme. Ji vê elî de. Ez ji vayê dikişê min. Zane piştî çend sal din batê vir gelekî xweş bibe. Yani dar mezin bibe gelekî xweş. Erê ji xwe dar dar hênkayê çê dike. He. Belê. Ev henar wek hengî dînan ne? Ev çend sal e? Ev sê salê vana çêbûye wê hewşê sê sal çêbûn. E. Ha tirî jî heye? E, ha tirî jî heye. Belê. Ev sê sal çêbûye vana me danîne. Bes ev ê din ne zû di me danîne vana hîn biçûk in. Ev nû ye? E. Salek e. Hejîr? Hejîra çapê çekê hejîra ne jî. Hejîr we nedanî lê berê hebû. Me neh danîne. Ew jî biçûk in me bi zeytûnar danîne. Niha di gundê we de em bêjin darê din kesî hene? Darê me hene û hinek fîraz nuh danîne. Ew jî şolê 15 20 dara wî jî danî. Ê dikê kesî tune. Zanê çiqasa dar were çandin wexta xweş dibe. Ew germa namîne. Erê hêkayê di baran tê cew dixeyire. Erê. Rastî jî niha em derbasî gunda dibin. Ji xwe hinek ji berê baştir bûye. Niha em bêjin ji xwe dema tu diçî alî Dêrîkê de baştir e. Wir gelekî dar tê çandin. Milî Kobanê, em bêjin milî Serêkanî, davê Dirbêsiyê yanî baş. Erê zeytûna pir bûne li mintiqa me dest pê kirin xelkê. Erê hinekî dest pê kirin. Ji xwe em bêjin li Rojavayê Kurdistanê devera herî bêtir dar lê hene Efrîn e. Dora Kobanê tê, dora em bêjin herêma Cizîrê tê yanî. Cizîrê me neh dest pê kiriye. Erê me neh dest pê kir. Ama êwa genim e. Genim e, ceh e. Ceh ye. Heywan in ev. Erê. Wekî din tu çi karî dikî? Were 10 15 kurekê min hene ez dirim ber wan û ez êm dikim û hew. Tu çûyê te xwendiye? Min ne min nexwendiye. Te bi carekê? Bi carekê. Û te? Na wele min jî nexwendiye. Te jî nexwendiye? Min jî nexwendiye erê wele. Me nexwendî bes em zanin bixwînin û deynin. Ê baş e. Em zanin e. Elhemdullah. Zarokê we? Na zarokê me elhemdullah lawik mixedirê ê biçûk û ê din jî muraqib fennî xwendibû. Yanî her yekê ê bekelorya xwendî. Zarokê me xwendin elhemdullah. Baş baş Erê wele. Ê me me nexwend bi xwedê. Erê. Em bêjin temenê te çi qasa bû? Di wê demê de dibistan hebû, medrese hebû. Erê wela medrese hebûn bes kêm bûn. Ema berê digot keçik min re nexwîne. Eh, sah. Ew jî hebû. Erê wela. Ê me jî bavê me mele bû. Keçik gelkî nedikirin. Navî Mele Nezîr bû. Mele Nezîr. Gelkî wilo keçik meşdûd bû yanî ji alî keçika. Lawik dişandin keçik na çû rehmetê rehma Xwedê lê be çû rehmetê. Aniha baş bû kes xelk her kes keçikê xwe dişînin dixwînin yanî. Berê berê wela. Ana keçikê te xwendine? E e keçika wan a mehedê dixwîne meheda ava kurdî. Navê wan çi ne? Nejbîr û Mehbat. Selafê me ji bo zarokê te gişta. Sax be. Yanî niha bi rastî jî em bêjin taybet di vê şoreşê de Her kes keçikê xwe dişîne xwendinê, her kes keçikê xwe dişîne ji bo strana, çand, hunera kurdî, ji bo ziman. Yani em bêjin ev şoreşa bi rastî jî bi şoreşa jinê hat naskirin. Gelek jin bû mînak di dinya de, jiyanê de. Yani gelek kes. Berê digot tenê min lawik bixwîne. Her tiştê ê zilama bû. Berê me lak li cem me hebû ji bavê me re digot. Digot zarê xwe nexir medreseyê. Digot exlaqê wan bifeside. Û wan zarê xwe şand medresa. Ev ev çika me lav bû. Bavê me jî nizanîbû xeşîm bûn. Em nedixistinê. Ji ber we nexwend. Temenê te çi qasa ye? Emrê min 60 û waldê min 66 e. 66. Yani niha 50. 69 sal. 69 sal. Na 59 sal. 59 sal. 59 sal. İnşallah temenekî dirêj bê. Sağ be. Gelek spasiye we dikin saeta we xweş. Ya Rab ser ata xweştir. İnşallah em ê carek din werin ba te ku darê te jî mezin bûn. İnşallah. Û te derê erdê din jî biçî. İnşallah pê dolim kî din jî dê wê çaxê dar mezin bûn ê bina wan ya Rab sala. Mala we ava bê. Gelek spas saet xweş. Gelek spas. Temaşvanê me em li gundê kewê em derbasî malekî bûn ji xwe ew rehmetî bûye hezar rehme li gura wî bê mala Mehmûdê Hec Elî ji xwe malbata wî li vir e Elî Yadê Necme û Mihemed. Çima em derbasî vir bûn ji ber ku Yadê çiqas jinî li vê gundî di can dibûn dihatin cem Yadê Yadê xwe digand wana ji berê Tuxtir nediçûn tuxtir. Çiqas jin hebana nediçûn meşva ji ber ku li vir dema dican dibûn zarokê wan çêdibûn. Yadê ne way? Baş. Baş wele zarokê me çêdibûn. Erê. Navkê wan girê didan û me dikir nav ciya û me dişuştin. Xwedê û gula radibûn. Niha tu dayika me hemiya ye. Dayika vê gundî jî. Erê wela. Ne. Piraniya ev zarokê vê gundî bi destê we hatin dinyayê. Xwedê Sed zarokî ev destane navkê wan jê kirin. Tê wan nas dike niha? Wah, gundiyê me ne û. Tişta nas dike? Eh. Qîz çûn, mêr kirin, xor çûn, ma ji niha de ye. Temenê te çiqas e, emrê te? Emrê min 85 sal in. 85 sal. Eh. İnşallah siheta xweş bê, tenduristî baş bê. Xwedê Temenekî dirêj bê. Xwedê îmanê bi te. Yanê tu bi tenê bû lê jinê din jî hebûn di gunda. Li gund e. He, ê zarok diweldandin. Tu bi tenê bû lê jinê din jî hebû. Yek din jî hebû. Ca Hesen hevaran bû. Navê wê çi bû? Eyşanê bû. He. Çû rehmetê salê çû. Rehma Xwedê lê bê. Ha ê te bijî. Yadê wî ji kê elimîn? Hê? Wî ji kê elimîn? Xesûyê me pêş me kirin. Navê xesûya te çi bû? Zilfê. Wê dikir tu hat? Eh. Tu jê elimî? Eh. Tu ji ku derê ye bi xwe? Ez bi xwe ji qirê min ji warê. Amûdê? Eh. Tu çend salê li gund e? Li vir? Eh. Va bû 60 sal. 60 sal? Eh. Ha. Berê jin nediçû nexweşxanê? Meşve nediçû? Xwedê me textor jî nedîtin, me qabîle jî nedîtin. Û pîrekê me diwelidîn û zarokê wan û ew tev di rokê yek nexweş neket. Yek Xwedê nekê ya Rebî yek nemir. Yek pîrekek nezîvêr çênebû û gula bû. Wellahî ser kurmanctiya xesûyê me pêş me kir û me jî wilo dikir û rehet. Destê we sax be. Saeta we xweş yani rastî jî çima rastî jî niha nifşê te dî her diçû yani însanê wekî we ber hemî jin diçû nediçû meşva. Yani her kes diçû tuxtura meşva. Mala xelkê xera dikin. Tuxtur jî ana yani pêşketin jî çêbû. Ilim pêşketî yani tuxturê me çêbûne. Xwedê wilo bû. Em wilo Dermanê we çi bû? Dermanê me tune bû. Tune bû. No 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 tune bû. Me pîreka xwe dikir nav jiya me jê xwarin didaye. Xwarin we çi didaye wê demê? Ê bi xwedê ya me hinek goşt dida wan ya qedeha şîr dida me dixwarin. Ya hêk me ji wan çê dikin me digot bixwin ji bo xatirê hûn betilîne. Lazim e çend roja bixwe? Heya bixwe. Heya dilê wê diçû dixwar. Sê roja di nav ciya çar roja radibû karê xwe giş dikir wekî du zarok neanî giş. Ne wekî ê niha feqîr e. Erê. Saeta te xweş. Ew xweştir. Rastî jî karekî we karekî gelekî hêja kirî. Rehmet dê bavê we be saeta we xweş. Em were ba te jî ji xwe te dît di gunda de berê însan hebû cebarcî bûn derman çêdikirin ê kes li gundê we hebû. Malbata me naskirî bû yekser di vî di vê mentiqa me de bi textoriyê erebî, qismê cebarê, fikandin, xela wîladî. Kî bûn hewna? Kalkê min Ûnis bû, kalkê min Ûsivo bû, kalkê min Ehmedo bû. Van cebarçî dikirin. Kalkê min Hecî Elî bû. Yanî malbata we? Malbat giş çar bira bûn, her çara jî ev kar dikir. Erê. Kalkê min Ûnis bi taybetî penceşêr ê çerm jî nas dikirin, ew mualece dikirin. Bi şehadetiya Doktor Qasim wan jî, Qasim Miqdad doktorkî me yê kevn li Qamişlo. Yanî zîrek bû di karê xwe de gelekî. Ê dermanê xwe çi bû? Xwedê em nizanin. Ji we re negot? Na, pêş me ro nedikir. Ana mesela ew wefat bû. Ew wefat bû. Rehma Xwedê lê bê. Miriyê te bijî. Em wan lazim e yekî bigirta. Xwedê me ti kar ji dest wan negirt. Ne cebar, ne fikandin, ne nexweşiyê çerm, ne meselen iltîhaba qirikê, lozat wan mualece dikirin, me ev ti kar ji dest wan negirt wele. Erê wela poşmanî mixabin yanî wext derbas bûyî. Anka em dixwazin me zanîba em nema zanin. De yanî çû. De em çi bêjin çû derbas bû. Çû winda bû. Erê rast e. Ê tu dixwazî çi bêjî? Mesela em bêjin wê demê de çawa mesela dema cebarcî ji gund hatin ji derve gund hatin çawa bû te ew didîn? Ma ew didîtin hinek ji wan min dîtin min teban min ji wan re kar tiştê lazim cebara erebî Hazir dikirin, paçê hêzar bûn, text bûn, ev hêk bû, ard bûn. Çê dikirin, dicebirandin û ji bi gelkî ji dektorê anka jêhatîtir. Yadê dibêje heta ji dêrê dihatin. Ji dêrê jî dihatin, çi kesê dibihîstin dihatin. Dihatin ba wî? Dihatin ba wî. Diman du roja jî li cem wî radizan, sê roja yanî heseb dûrbûna rê. Ew derman dikirin û rehet dibûn. Erê wele. Ka deqe ez ba Mihemed car din vegerim. Mihemed kalkê te jî bû ne? Kalkê min bû. Kalkê min Ûnis bû. Ew ji tib erebî di jêhatî bû. Xêr dihatin cem lê heya jêrê dihatin bi roja li cem lê diman mualece dikirin. Mualeca nexweşiyê cildî jî dikir. Exlebê li gor digotin bi şewatê. Û A penceşêr. Bi şewatê e. Ya bi şewitan bi asîdê ya bi hisin sor dikir û dişewitan tiştê wilo. Te te car tu car nedîbû? Berê tê bîra min em zarok bûn hebkî biçûk bûn. Car min ji nexweşîk derkê li min derket serê bêvila min hebikek tê derketibû rehet nedibûm. Dermanê hetana di bîra min de yê ceh di sênîka nehas de germ dikir wek don pê diket. Û me lê kir şixulê deh 15 roja bû serê wê qaşekî û raştî û bin wê rehet bû tiştek nema. Xwe hek min derkê nexweş bûbû me ji hin derve bir ser textor wê çaxê zû de bû hebek li vir wecihê derdiket rehet nedibû. Me li hema neçû. Wê çaxê wî li dermanek lê kir tûtin û hingiv di nav hevdû dikuta û fetrakê me lê kir şixulê sibûakî wilo raştî derman vegeriya tebî û tiştek nema. Yani ev We jî jê fêr nebûn, jê neelimûn? Wê çaxê bi kesî bala xwe nedayê û çawa bû hebkî wilo xelk dihatin bi roja li cem me diman wilo diman li cem wî û çîk dibû. Xwedê apekî me hebû wî ji mialece dikir digo digo hingî digo rê li hêfê me nema hingî me diqetand û destê xelkê digeran cebar dikir û hêka berê ne wek ana mewad ne mitofer bûn. Yanî xelk çûn û hatin zehmet bû. Yanî mêvan dihatin bi rokê diman, bi roja diman Erol Cemrê. Ne baş e. Ez werim ba te tu dixwazî tişkî zêde bêjî? Xwedê ma ez çi bêjim? Ez ez dixwazim xwezî me em me ji wan girtiba tiştek. Bes em poşman bûn wela bes me tiştek ji wan negirt. Yanî heya şewat jî derman dikirin dewsa şewatê jî nedima yanî. Ême mixabin çû derbas bû, tirên derbas bûyî. Li ser gund tu dixwazî tişkî bêjî? Xwedê gund em dixwazin ehlê me, mervê me evê ji derve, evê hal xweş bûnê li gundê xwe vegerin, em nabên bi li me cem me muqîm bin. Ji xwe re xaniya ava bikin wek ke ey saih yanî ji xwe re mintezehkî çêkin carê bên ew her Salê carkê bi jî bênê wilo ziyara ji xwe re lê rûnên, ji apanê min î mala Wethê û ji ê Xelê û ji ê mala Bekir, çi kesê wan bê. Hat te temaşe dikin silavê me ji bo wan hemî ye. Erê walla Ew jî te temaşe dikin. Em bi vî dikin werin gundê xwe ne wek Elî dibêje werin gundê xwe ava bikin. Mera gundê xwe ava nekî kes mera re ava nake. Ekîd ava ya walla gimero ne bi destê xwe bike kes nake û bi Xwedê elhamdulillah em kêfxweş in em dixwazin vegerin apanê me ne û pismamê me ne. Em er vê hevin yanî em sê malbat di vir de bûn. Em ne cudayî hev bûn em yanî çi munasebe gil malbatek xelê ba ya li Wethê ba ya li Bekir ba giş yek mal bûn ferqî tune bû cem hev razana li cem hev bixwarana vexwarana tune kokî di nav kesî ji wan de tune bû wek malkê bûn giş. Em ê vî dikin înşala. Her rê xweş bibe ji gundê we. Em ê car din jî were ziyareta we bikin. Serçavê min bi te û temaşevana û hevalkarmendê te gişa serçavê min hatine ji wir heya vir. Gelek spas saeta xweş. Serçavê min gelek bi xêr. Yala bi xatirê we. Spas. Temaşevanên me em ê xatir ji we bixwazin. Îro em li gundê Kewayê bûn. Îro em geriyan me miletê gund nas kir. Hin çand, hin jî dîrok me bi hev re nas kir. Em bi vî dikî jî bernama me bi dilê we bû. Dika we jî gundê xwe hazir bikin, we jî amade bikin em werin serdana we jî bikin li Rojavayê Kurdistanê. Em jî gundê we nas bikin, bila her kes jî nas bike. Li vir jî em dibêjin bi xatirê we ji gundê Kewê.